Li kantona Reqayê jî Festîvala Şevên Firatê bi hevkariya Desteya Çandê û Koma Firatiyûn li qada Navenda Çandê ya Kevin a li Reqayê doh dest pê kir. Festîval dê ji bo dema sê rojan berdewam bike. Armanca wê jî piştgiriya welatiyan e. Di wê festîvalê de şevbuhêrk, pêşbirk li dar dikevin, cil û berg, amûrên dibistanê, kel û pelên malan têne firotin, li kêleka wê jî çalakiyên bazirganî û aborî jî têne sazkirin. Endamê Koma Firatiyûn Fîras Remedan di destpêka vekirina festîvalê de axiviye û bi xêrhatina mêvan û beşdarbûyan kiriye. Piştî axaftinê festîvalê bi agirbaziyê dest pê kiriye. Dûra senefîzyonek derbarê amadekariyên festîvalê de hatiye pêşandan. Her wiha komên hunerî yên beşdar jî stranên têkildarî mîrasa çandî ya kantona Reqayê pêşkêş kirine.